Bexdayê du qaçaxçiyên dolarî li Dihukê siza dan û nûke di zîndanê de ne. Dem baş, digel me bin di Îvana Storî pêşkêş ke. Li dû vê plana Iraqê ji bo kêmkirina bihaya dolarî danay, sizadana hejmareka zor ya kompanî û bazirgan û wan qaçaxçiyan e ku karê bi qaçaxbirin û spîkirina dolarî dikin. Ajansa Xanî zaniye bo vê çendê Bexda Bi hemahengî li gel hikûmeta herêmê hijmareka kompanî û kesan girtin û siza dan. Heyran Serzêrî ji bazarê para Gihorên Dihokê bo Ajansa Xanî aşkera kir. Du ji wan kompaniyên bi ber sizayên Bexdayê keftîn li sinorê parêzgeha Dihokê bûn. Ji bilî sizadana wan kompaniyan, xudanên wan jî hatine girtin û di nûke de di zîndanê de ne. Li Bexda heta têdigehîte Zaxo çend kompaniyek hatine sizadan û Xudanê di kompaniya jî hatine girtinê. Kemiyeka mezin li Erbîlê û li Bexda û li Dihokê jî tabiê mihafiza Dihokê jî du kes hatine girtinê û heta vê gavê jî di destê hikûmetê de ye hatine sizadan. Derbareyê egerên sizadana wan kompaniyan jî Serzêrî aşkera kir, wekû hatiye belavkirin, wan yarî bi kirîn û firotina dolarî kiriye û bi rêka hewalekirina parey ji bo derve bi karê spîkirina pareyê rabûyne. Sebebê wê digotî elesas mudaribê dikin bi kirîn û firotinê ya dî jî hewalata bo ji derve ewî pareyê spî dikin sebeb ev e bûn. Li dûv zanyariyan evê bi zava hikûmeta Iraqê dolar girantir lê kiriye. Ji ber ku pitiriya wan kompaniyên hatine sizadan Kompaniyên mezin ên Iraqê bûyne û bi nemana wan di bazarî de dolar kêmtir bûye û nebûye egerê erzankirina bihayê dolarî.